Dem baş temaşevanên hêja û birêz ez Edla Ehmed im zê geşta nûçeyan ji arkê ji we re pêşkêş bikim. Fermon destpêkê de çend ser nûçe. Emîndariya Giştî ya Encûmena Kurdî civînek li bajarê Qamişlo li dar xistin. Sê Kurdên Efrînê li ser destê DAIŞ hatine serjêkirin. Hac Derwîş, Hikûmeta Sûriyê piştgiriya PYD'ê dike û ew nikarin vî tiştî red bikin. Hikûmeta Sûriyê dest danî ser mulkên 240 dijberên xwe. Îbrahîmî daxwaza lîborînê ji gelê Sûriyê dike. Silav û rêz. Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmaniya Kurdî civîna xwe ya normal li bajarê Qamişlo li dar xist. Her wiha doh li bajarê Qamişlo li baregeha Partiya Yekîtî civîna normal ya Emîndariya Giştî ya Encûmenê hat girêdan û tê de gelek babet hatin gengeşekirin. Babeta herî giring li gor zanyariyan helwêsta wan ji biryara Rêveberiya Xweserî bi radestkirina erkan di dezgehên Desteya Bilinda Kurdî û bi taybet rêgira Sêmalka. Belê temeşevanên hêja bo zanyariyan li ser vê civînê niha li ser hêla telîfonê Mamoste Mihemed Smaîl bi me re ye. Dem baş mamoste. Belê di civîna we ya duho dê Encûmena Niştîmaniya Kurdî we çi gengeşe kir tê de? Rastî civîn ji xwe civîna Mekteba Amanê bû ya taybet bû. Lê li ser va mesela Sêmalka, deriyê Sêmalka ew nakokiya ku dest pê bûyî ji ber ku piştî rêkeftina li Hewlêrê çêbû 23 heyva 12 sala borî de wekû tefahumekî di navbêna Encûmenê Niştîmanî Kurdî û Encûmenê Gelê Rojavayê Kurdistan û jêr çavdêriya Herêma Kurdistana Iraqê de tefahumatin çêbûn. Em negihan ser wekû dibê rêkeftineke giştî berfireh bi hev re lê li ser hinek xala yek ji wan xala deriyê Sêmalka bû ji ber ku li ser yanî gelekî girîngiya wê hebû ji bo jiyana xelkê taybetmendiya kesên nexweş û tilab û û herwesa beşên aîlê û malbatê ku li vê hêlê û li wê hêlê ziyara hevdu bikin. Yanî tiştên taybet hebû jiyana xelkê ve hatibû girêdan. Me hêvî û umêd hebû ku em karibin wê çareser bikin. Biraderê me Encûmenê Gelê Rojavayê Kurdistanê PYD'ê ve ewan ji wan karmendê me ber avê re gotine çênabe hûn îca pê ve bên ji vê hûn daxwaziya kar wekû wek divê nama xwe arasteyî daxwazekî bikin ji hikûmeta demkî ya herêmî ya ku çêkirî xweseriya demokratiye çi ye. Belê, yanî radestkirina Belê, mamoste radestkirina dergê Sêmalka ji rêveberiya xweserî re. Û vê yekê nabînin tê wata girtina dergeh. Em hez nakin derî bê girtin û em hez nakin niha bê şêwir. Eva ya ême wekû helwêsta me, nêrîna me vê yek ew karmendên ku li wir kar dikin yê Encûmenê Niştîmanî Kurdî ne, ne yê hizbê xwe ne jî û ne kesê şexsê xwe ne. Ewana divê biryara encûmenê yan hebin wê dirê yan tune bin. Ev re. Ev yek. Ya dîtir em ê heta em biryara xwe bidin û helwêsta xwe diyar bikin, em ê şêwirê bikin bi Hizbê me Herêma Kurdistana Iraqê de ji ber ku layendên vî alî ew jî gelkî girîngiya wî heye. Du alî ne, alî kil vî alî ye, alî kil wî alî ye. Wî alî Kurdistana Iraqê û Mekteba Elaqata şêwir bi wan re jî gelekî giring e. A sisiya jî şêwir bi wan xêrxwazên ku karîbûn rêkeftinekî di nav me de çêke, herwesa Leyla Hêja Leyla Zana û Osman Baydemîr û û Serokê Xoşewîst Kak Mesûd Barzanî em ê me wekû biyara encûmenê me namenin arastî arasteyî Herêma Kurdistana Iraqê kirine, nameyekî jî ji bo Leyla Zana Osman Baydemîr kiriye di nav vê Encûmenê Îştîmanî Kurdî, herwesa nameyekî arasteyî Encûmenê Gelê Rojavayê Kurdistanê jî kirine. Hîvîya me tê de ku ev deriyê hemê girtin û tengavî di jiyana xelkê de çênebe. Zehmetîn çênebin, ew jî yek ji wan nakokên nav Kurda de zêdetir nebin, em karibin vê merhela vê derfeta hev re derbas kin, bê destêwerdan, bê ji alîkî tenê ve bêje desthilatdarî. Ji ber ku ev. Ne helwêsta hizbekî ye, yanî ne pê hizbekî têşînin, mila tev de têşe. Heger şirîkatiya Encûmena Niştimanî Kurdî tune bi berhavê de rêkeftin çênabe, rêkeftina çêbûyî derî hatiye vekirin ser esasê rêkeftinekî, tefahumekî di navbêna Encûmenê Niştimanî Kurdî û Encûmenê Gelê Rojavayê Kurdistan li jêr çavdêriya Herêma Kurdistana Iraqê her sê layan Xwediyê vê tefahuma hene. Ema alîk tenê bêje ku ez ê wek xwe bikim, guh bidim wa her du layanê dî Niştimanî Kurdî, em dixwazin zû zû biryara xwe nedin, em heta Mamosta. heta imkan hebe tefahumata û danûstandinê bikin. Yanî derbarê radestkirina dergê Sêmalka ji bo Rêveberiya Xweserî. Yanî ji bilî va daxwaza Leyla Zana û wekî din, yanî we ti biryarê din derbarê vê yekê nedan. Na me name arasteyî xêrxwaza kirine ê ku hazir bûn ser wê rêkeftinê. Ev rêkeftin dîsa jî ez dibêjim girêdaye bi jiyana xelkê ve taybet û xelkên ku pêdiviyê wan heyî ew kesên nexweş ew kesên sivîl yanî ne layanekî hizbî pê mutedarar bik heta hizbekî mifayê bibîne li beramber partiyekî dî eleqetayê mubaşer bi jiyana xelkê re heye. Tiştê taybet ew xelkên taybet xaseten ên xweş û pêdiviyên wan heyîn Kurdistana Iraqê. Ji ber vê yekê em dixwazin bi şêwazekî nerm û bi şêwir li gel her sê terefa carekî bê ku em biryareke talî bidin yan em karmandê xwe jê bikişînin yan em karmandê xwe bihêlin. Divê em me name arasteyî biradera kirine. Em hêviya me ew e ku em tengavîkî çênekin di vê mijarê de. Belê, ji nav xelê ku we guftugo kir li ser, ew jî rêvebiriya demkî bû. Yanî raya giştî ji kesên beşdar li ser vê rêvebiriyê çawa bû? Nisbet rêveberiyê me biryara Encûmen Niştîmanî Kurdî diyar e û zelal e. Encûmen Niştîmanî Kurdî ne di nav wê rêberiyê de ye. Û nabîne xwe bê manî jî yanî vê rêveberî he. Heger me dîtiba berjewendî miletê me û meseha miletê me tê de heba me yê jî tê de ban. Em ne tê de ne. Me şerê wê jî nekiriye û ev weqt ne wextê heta em karibin yanî levhatina kurdî, yekrêziya miletê kurd em nehêlin layanek bi layanê dî dehf tûş neke ku tiştê xirab bike tengaviyê bikeve civata kurdî de heta em karibin vê qonaxa he derbas bikin. Ewan biradera rêveberî çêkirine, em zemin jî miletê me tev dij dane. Rêveberiya ku bê her du encûmen tê de bi rêveberîkî kêm e, lawaz e, seqet e. Heta kesên dî jî ereb û mesîhî jî birayên siryan û kirdan û azerî jî tê de beşdar in. Ji ber vê yekê jî hêviya me ew e ku tu birî ez nasîne rêveberiyê çênekin, bi şêwazekî yekta, yeklayan tiştekî kar neynin ser ser erdê. Ji ber ku tiştê di yek layanê de xisara wê ji feyda wê pitir e. Belê. Derbarê Cinêfa di duwan we gengeşe li ser vê yekê jî kiribû. Ûn wek şanda Encûmena Encûmena Niştîmaniya Kurdî raya we çi ye li ser şanda Kurdî ya beşdarî Cinêfa di duwa bûyî? Bi rastî biryara çûna Kurda di Cinêfa di duwa de me dî car dî ev yek ji wan xalên ku rêkeftina Hewlêrê navbêna her du encûmenan de hebû. Me gotibû kî ji Kurda here nûneriya Kurda hemiya dike ji ber ku nêrîna me yek e, nêrîna siyasî em tê de ne cawaz in. Mayê ser yanî hebûna şandê kî ji layan tê de bi. Biryara me ew bû eger kî ji her du encûmena ger ew jî hebin temsîla Kurda teva dikin em tenê jî herin bi navê bi nav nav hemahengiyê de em temsîla Kurda teva dikin û ser vî esasî jî tefahum çêbû. Bira bi ziran jî şerê wê dikirin, mulahezatê xwe da xuya kirin û çira no me Encûmen Îctîmanî Kurdî ke em no temsîla Kurda nakin. Biryara me ew bû ku em temsîla Kurda. Ev yek ya dîtir bi rastî Cinêfa di dua derfetekî baş bû nisbet kêşeya Kurdî. Kêşeya Kurdî di Sûriye de astê wê bilind bû ket astê navdewletî. Me berê jî xwest qediya me kêşeya Kurdî tedwîl bibe. Wextê tedwîl bû tê ser maza navdewletî jêr çavdêriya dewletên mezin. Aya berzbûneke, giringbûneke ji kêşeya kurdî di hundirê Sûriye de. Hêviya me ew bû ku em karibin miletê kurd tev de çavnêrî tiştin baş û mifayekî hêja jê bigirin. Belê. Belê. Belê gelek spas. Heta radeyekî, heta radeyekî tiştin baş jê pêk hatiye. Gelek spas Mamoste Mihemed Smaîl endamê ENKS'ê ji bajarê Qamişlo spasiya beşdariya te dikim. Li bajarê Quptan Cebilê ya ser bi bajarê Daret El Ezava komkujiyek hate dîtin û tê de termê sê Kurdên herêma Efrînê ku ji aliyê rêxistina Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê DAIŞ ve hatibûn revandin bi ser jêkirî di nav de hatin dîtin. Li gorî agahiyên ku xelkê bajarokê Cindêrsê ya Efrînê ragihandina ku di nav wê komkujiyê de termê sê welatiyên Kurd, du zilam û jinek ku berî çar mehan li ser xalek pişkinînê li baj ya DAIŞ'ê hatibûn girtin û ji wê demê ve tu zanyarî li ser wan nebûn û bi xwe xelkên bajarokê Cindêrsê ya bi ser herêma Efrînê ve ne. Di nav vê komkujiyê de hatin dîtin. Li gorî çalakvanên bajarê Efrînê hîn hejmarek ji welatiyên Kurd yên Efrînê windayîne û heta niha çarenivîsa wan ne diyar e. Sekreterê Partiya Demokratîk ya Pêşvero ya Kurd li Sûriyê Ebdulhemîd Hac Derwêş ragihand ku Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ya ku PYD û hevalbendên wê li Rojavayê Kurdistanê ragihandiye ne rêvebiriyeke netewî ye. Ebdulhemîd Hac Derwêş ku endamê şanda danûstandinan ya opozisyona Sûriyeyê li Cinêfê derbarê helwêsta Kurdan danûstandinên Cinêfê de ji rojnameya Şerq El Ewset re ragihand û got, Di danûstandinan de ez nûnertiya Sûriyê, nûnertiya Kurdan dikim. Her wiha ez bêhtir ji hemû ereban nûnertiya ereban jî dikim û derbarê Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ya ku PYD û hevalbendên wê di dema borî de li Rojavayê Kurdistanê ragihandin, Derwêş da zanîn ku ew ne rêvebiriyek netewî ye û ez li dijî wê yekê me û axaftina xwe wiha berdewam kir. Ez dixwazim rêvebirên xweserî hebin û xizmeta hemû gelê Sûriyê bikin, lê ne tenê li yek herêmê ba. Li ser pirsa ku kî piştgiriya PYD'ê dike, Derwîş wiha anî ziman, Bêgoman rejîma Sûriyê piştgiriya wê dike û ew nikarin vê yekê red bikin. Her wiha nikarin xwe biguhera û tu kes wek hevpar û hevalbendên xwe di vê yekê de û di desthilatê de jî qebûl nakin. Belê temaşevanên hêja li ser vê mijarê jî niha siyasetmedar ji Stenbolê û Doktor Selah Derwîş me rê ser hêla telefonê. Dem baş Doktor. Dem baş. Belê. Destpêkê de çi dihêlê ku Rûs yanî heta vê radeyê xwe bi rejîmê ve bigirin? Wek xuya ye Rûsya wilo xwe dibîne, mesalihê xwe wilo dibîne ku bi rejîmê girêdayî ye. Hiceta wê jî ew e wek cara talî şanda îtîlafê em çûn cem xuya dike ger no em hesabê îrhabê dikin, em hesabê tîrorê dikin. Ji bo vê yekê wan dixwestin berê Cinêf ji hikûmeta întîqalî biguherin û bidin şerê îrhabê, şerê tîrorê. Ême jî wek opozisyona Sûrî, wek Îtîlafa Sûrî em bi xwe ne ne dijî ke em şerê tîrorê bikin. Em jî dijî tîrorê ne. Tîror welata xera dike û her wiha welatê me Sûrî jî wê xera bike. Lê me ji wan re got aliyatê şerê tîrorê çi ne? Yanî em nikarin şerê tîrorê bi cidiyet û bi bi tişt bi wek dibêje bi zanebûn bi başî bikin eger ku em aliyakê jêr nebînin. Aliya wê jî di baweriya me de ew heyet hukum întîqalî ye ku ew bi di ser milê xwe problemê Sûrî gişî hel bike di nav wê de jî mesela tîrorê yî. Ji xeyrî wê mesela Rûsa ne ne a tîrorê tenê ye, daxwaza ku anî dijî ji me hebû em şanda îtîlafê fire bikin ji bo ciyê baweriyê be. Di baweriya min de wexta ew dibêjin şanda îtîlafê em fire bikin, dixwazin hinek kes têkevnê ciyê baweriyê û etmenanê bin li cem Rûsa bi xwe. Ji xeyrî wê jî mesela Îranê jî li cem wan hebû ku Îran jî Muşareke bike û me ji wan re got Îran muşareke bike em ne dijin bes bera Îran amilekî îcabî be ji çareseriyê re yanî çi kesê muşareket Cinêvê bikin wek divê şirîkê çareserîkê bin em ne dijî wan in. Ji bo vê yekê jî em dibêjin. Wê di fitira nêzîk de, dema nêzîk de Rûs tu guhertin di mewqifê wan de çê nebe, wê bimînin li ser vî mewqifê heya ka bêje ew û Emrîkana bi hev re digihên çi. Wek hûn zanin jî ji bo vê yekê jî Cinêf anha sekinî her du şand vegeriyan welatê xwe li hêviya Brahîmî ne ka carek duê ji wan re bêjin vegerin yan na. Belê. Belê, yanî helwesta Rûsan cara ku te seredana wa kir, piştî gerayekê ji Cinêfa diduwan, te helwesta wa çawa dît derbarê opozisyonê? Yanî baş e niha Mosko bi şêweyekî tevahî çi ji opozisyonê dixwaze da ku helwesta xwe hemberî rejîmê biguherê? Me bi xwe ji wan re got, weke opozisyon me ji wan re got ka daxwaza we ji me çi ye? Yanî em Wek miletekî Sûrî ev 60 70 sal têkeliyê her du miletê me, miletê Sûrî miletê Rûsa bi hev re xweş in û bi hev re çêbûn û zû zû ji hev naqetin. Cêşa me, cêşa me li ser destê we tedrîb bûye wê bimîne li ser destê we tedrîb tu problêm cem me tune in. Sîlahê leşkerê Sûrî wek dibê çekê leşkerê Sûrî çekê Rûsî bûn û em Karin berdewam bikin çeka jî ji we bikirin. Em karin berjewendiyê we Sûrî di biparêzin. Bes ji me re bêjin daxwazê we ê wekî diçine. Mexabin tiştê nexuya li cem Rûsa tiştekî nabêjin. Yanî tu ji wan re dibêjî hûn çi dixwazin nabêjin em çi dixwazin. Dibê ev şoxlê we yê şoxlê Sûriya yê hûn ji xwe re bi hev re problemê xwe hel bikin û di nav re jî dibêjin filan tişt nabe, filan tişt nabe, filan tişt nabe. Yanî ji me re gotin ku hikûmeta întîqalî çênabû zehmet e, heya ku hûn irhabê, heya hûn tîrorê nedin alî. Ê em ê tîrorê çilo bidin alî eger hikûmeta întîqalî çênebe. Yanî me wek şand bi rastî me tiştek wilo wazih ji wan fehm nekir. Tiştê me ji wan fehm kir wê wez'ê Sûrî wilo bimîne heya demekê em nizanin heya kengî. Belê. Yanî Doktor bêgoman tiştê ku herî metirsiyar û san jê ji opozisyona Sûrî ku ew kesê çaçanî di nav wa de ne ew jî li wek em bêjin li aliyê ew kesê tundrew şer dikin. Yanî heta niha tirsa Rûsan ji opozisyonê ji vê yekê ye. Baş e yanî biraya te heger rêkeftinek di Cinêfa di dua de çêbû li ser desthilatê ku bikeve destê opozisyonê de. Yanî wê tiştek hebe ku opozîsyon van kesa, va kesê Çaçanî di wê demê de radestî Rûsa bikin. Belê. Ême dîsê ez ê dubare bikim. Em dibêjin wexta hikûmetek Întîqalî çêbibe di Sûrî de ew ê van pirsgirêka kişa çareser bike. Wê destê xwe dîn li ser van mesela bi alîkariya dewletên mezin, bi alîkariya Umam Mutehîde, bi alîkariya Rûs û Emrîkana ji ber ev tundurustêk îro hatine Sûriye perçakî mezin ji wan ê rejîmê ne yanî rejîm jî wan dam dike û carna jî heger û hev re ne mutefeq in lê dikevin xizmeta rejîmê. Yanî di gelek menatiqa de ne bi rejîmê re şer dikin, bi cêşa hur re şer dikin, xelkê ditirsînin, xelkê ji ji opozisyonê dûr dixin, xizmeta rejîmê dikin bi şeklekî wek dibêjî bêlî, xuya. Em em bi xwe em wek opozisyonê tirsa me ji wan bêtir ji tirsa rejîmê ji wan. Ji ber ew rejîmê di gelek ciya digihên hev. Lê em û wan, em û opozisyon û ew nikarin bigihên hev. Cêş el Hur û ew nikarin bigihên hev. Ji ber ana gelek menatiq, ciyêk Cêş el Hur dest anîbû ser ev tund, ev xelkêk tên, ev evê tundîk tên, ew ciya ji Cêş el Hur distînin. Hicûmî rejîmê nakin, hicûmî menatiqê rejîmê nakin. Li gelek ciya rejîm bi teyara li Ceyş el Hur dixin û ew jî bi medfeîya lê dixin. Yanî ev mesele çareser nabe ille bi hikûmetek întîqalî û bi alîkariya dewletê mezin ku karibin destê xwe dînin ser van kesê xerîb ji welatê Sûrî derxin. Belê. Yanî gera di dua ji Cinêfa di duan ew jî bi dawî hat bê gote encama bidê. Yanî birayê te wê carek din wê civînê Cinêfê wê wê li dar bikevin. Wellahî em bi hêvî ne li dar bikeve, ji ber li dar nekeve ev weke mamosta Hemîd jî do gotiye yanî wê Sûrî giş têkeve bin destê tîrorîsta. Yanî kes ji me îstîfade jê nake. Yanî wê bibe wek dibêje beledkî xwîn tê de helal û berdewam bike heya ke kes di Sûrî de nemîne. Lê mixabin îrada îrada çareseriyê li Cinêfê nebû û bêtir jî li cem rejîmê nebû. Rejîmê rê neda ke her du şand têkevin danûstendinê ji bo çareseriya pirsgirêka Sûriyê. Em bi hêvî ne ke dîsê bişînin pê her du şanda. Heya niha her du şand vegeriyan nizanin wê wê dîs vegerin Cinêf ya na. Dimînin li benda Brahîmê û li benda raya Emrîka na û disa ka wê çi çêbibe. Belê li ser Exder El Îbrahîmî ku ew ê wê doseya Sûrî wê li ser wek em bêjin wê bibe ser Encûmena Ewlehî ya Navdewletî. Yanî heta çi radeyê wê ev yek wê wê vê carê wê cidî bê. Yanî wek wê ne wek va civînê Cinêfê bin. Bi Xwedê tu raya min bixwazî tu tu guhertinê mezin çênabin. Wê dîsê Rûs dij bisekinin û Emrîkan jî di baweriya min de ne cedî ne di çareserîkê de û Ewropa jî nikare tiştekî bike û wê dîsê wilo bimîne êk hev dikujin miletê Sûrî û êk tê kuştin Sûrî ne û êk xwîna xelkê Sûrî tê rijandin û Û xelk jî wilo muteferric ji xwe li wan dinerin. Rûs ebeden mewqifê xwe niguherin wek me ji wan fehm kiriye, wê vîto di her tiştî de îstimal bikin. Emrîkan jî bê Rûsan nikarin teserruf bikin wek xuya ye. Obama jî wek reîskî Emrîkana heya niha îspat kiriye ke nike ne nikare wilo bi mêranî xwedî qerarek û biryarekê bistîne û çareserîkê bibîne. Di baweriya min tiştekî nuh çênabe. Wekî ku anha heye wê wilo bimîne û çareserî jî dîs çênabe ile bi rêk siyasî û îrada dewleta bi rastî Rûsya û Emrîka îrada ku cem wan hebe çareser bikin. Eger Rûsya û Emrîkan bi rastî xwedî îdare bin îrade bin ji bo çareser bikin miletê Sûrî ne ew ê qerar di destê wî de yê biryar di destê wî de. Biryar ketî destê dewletên din. Ew bixwazin çareser bikin xelkê Rûsya, xelkê Sûriye wê wê çareseriyê mecbûr qebûl bikin. Belê û li ser biçekkirina opozisyona Sûriyê bi çekên giran ji aliyê welatê Kendavê ve ku niha vê yekê gengeşê li ser dikin. Yanî heta çi radeyê tu dibê wê ev yek çê bibe û yanî gava opozisyon bi çek bû. Yanî di baweriya te de Cinêf û di civînê Cinêfê çi wate jê re dimînê? Yanî ez dibêm qey em giş zanin û hûn jî ji me çêtir zanin ev sê salê şer çêbûye tim ev wek dibêjê soz hatine dan muareza Sûrî wê piçik bikin û soz hatine dan wê xurt bikin û piştayê bigirin û taliyê tiştek tune ye. Belê. Îro heger ev soz rast bin jî ev soz ne ji bo ku rejîma Sûrî bişkînin û wek dibêje bidin alî. Ji bo hinekî opozisyonê li pêşiya rejîmê karibin bisekinînin. Yanî dîsê rejîm bi vê qewetê nare û dîsa rejîm wê karibe berdewam bike û wê xurt bi. Tenê yanî belkî opozisyon neşikê yanî her du teref bimînin şer. Yanî eger çek bê dan opozisyonê mana wê her du teref wek hev şer bikin, bi wê xurtiyê bi hev re şer bikin. Yanî ne ji bo şikestina rejîmê. Belê yanî yanî ew tê wata ku tenê ti alî bi ser nekevê. Ne ji bo ku şoreşa Sûriyê bi ser kevê. Na, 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 ne ji bo şoreşa Sûrî bi ser keve. Heya niha tu hêviyê me tune ne ge xelk wilo difikirin ji bo şoreşa Sûrî bi ser keve. Heya niha berê xelkê li wê yek çilo dewleta Sûrî giş bikeve, çilo Sûrî giş isqat bibe, ne rejîm isqat bibe. Belê, gelek spas Doktor Selah Derwîş ji Stenbolê bi me re bûyî ser hêla telîfonê bimîne di xweşiyê de. Li kampa Akrê ya penaberên Kurdên Rojavayê Kurdistanê rewş bi zehmetî li ser penaberan derbas dibe. Di bin nebûna pêdawistiyên rojana. Em ê di vê raportê de zanyarên bêhtir li ser bizanibin. Kampa Akrê kampeke cuda ye ji tevahiya kampên penaberên Rojava li Herêma Kurdistanê. Kela Akrê ya ku di dema Seddam de zîndan bû nêzîkî 1500 penaberên Rojava tê de dirûnin. Penaber dibêjin em di bin seqfekî de ne lê her tişt ji wan kêm e. Doşekê da ê dext dane heme kampa bes nedane me. Yanî niha doşekê dane me heme evê lûfika ne. Me lûfikê firaxa doşekê wan ne ê dext in. Doşekê me piştê me hemika dîsk bi ware çêbûye. Û zilamê me hemika jî betal in. Dibine emil adî. Zilamê me her ro derzîke di kîlon xwe dixê heta ku diçê çemeto piloka de dişixulê. Rojê heta 20 hezara distênê. Ma 20 hezara dine çi em em wî va 20 hezara em dine nan. Hekem bi vê dê nan nadine we? Nan nadine me. Duh roja tenê nan dane me nan ser me qut kirin. Heme tişt ser me qut kirine. Het ber şîka bidine me. Ber îqameyê me çêkin belkî zilamê me her dever kedî ji xwe re bişixulin. Em xazê dikirin em heme tiştî dikirin vê derî. Zivistaneke sar û zehmet derbas dikin bi tinebûna elektrîkê û kêmbûna niftê. Ev çend heyve dikeve? Ev kes şeş şade, şeş meha. Hema ev kes ne şeş şade, mehê me çêbû. Vê dê odayê we çawa ye? Odê cihê me xweş e. Bas zanî kehreba me tune, heta gazê didin çavê me derdikevê. Çilo heta gazê didin çavê? Ji xwe carna jî çar pênc rojan nadin carekî. Û ez ji xwe xwe re bêjim şikê me nadin me, zarokê me emil adî dişixulên, xwedê têra nanê me xwarina me nakî. Ma li vê dê erzaqa nadine we? Erzaqa din me her heyv ev kartonê spî ne û ev birinc e û nîsk e. Ma hema mo nîsk û birincê çêke keçika min. Hema tiştê hema ji dêla vê birincê hema tiştê taştê daban me. Xwedê em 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 siba 20 hezara hema tiştê taştê dikirin. Em 11 nefs in. Xwedê em naliheq in. Û berem la cihê Ras El Eynê ne zanî zanî çi serê Ras El Eynê hatiye. Her wiha gazindê wan ji cihê teng jî hebûn. Em şeş aîle di vir de ne xwe. Her ke du xurfe dane me. Bes xurfê we gelekî biçûk in û zarokê me heme mezin in. Yanî xort heme keçik in û heme xort in mezin in cem diyê xwe bavê xwe dirazin. Û xurfê me gelekî biçûk in. Teqrîben çend şexs in? Em pênc in. Bes zarokê min biçûk in. Bes ê vayê dî heme zarokê wan mezin in. Heme bekelorya ne, camia ne, heme li xurfê we biçûk in heme cem hev dirazin. Du hemam in û du tuwalet in ew jî betanî li ber wan e. Pîrek tê de ne zilam perdê dihildin, zilam tê de ne pîrek perdê dihildin. Ma wilo çê dibê? Û me ji hemû karê jî got, Ti ke ji wan nayê ne derîkî li wa dixêne ava germ deyn tiştekî ji me re nakin. Rêvebirê kampê tekez kir ku her tişt di kampê de çareser kiriye û tu pirsgirêk tune ne. Akrê. Sebaret bi kêmikosiyan her kempekî kêmikosî hene. Bes wekû serederîkirin digel kêşa rengekê baş me serederî kiriye û zor giriftên wan ên giring me çareser kirîne. Wekû mîna cihî, wekû mîna pêdawîstiyên giring, xwarin û vexwarin û dabînkirina erzaqê mazotê û vekirina bingehê tenduristî û vekirina qutabxanê me ev e çareser kirîne. Heta hedekî zor baş. Me di xel gazindanan dikin. Sebaret gazindanan du sê cara me du sê new'ê nanî bû înan diyar bû ew nan ne bi dilê wan bû. Nûke jî me firniyeka nanî vekiriye nanê sûrî dipêjin û em harikariya nanpêjî dikeyin ew erzan difiroşît. Û xelk jî çine şûlê bara pidêrê 90 ji sedê xelkê kempa me çine şuxul di akrê de. Ew ji aliyê kehrebê de kak. Kehreba akrê bi giştiya xirab e. Zivistan e lod li ser heye hemil ya li ser hey. Bes înşallah bo serê me hê dê çareser bît û kereba akrê hê çareser bît. Her wiha Serokê Encûmena Kampê got ku em daxwaziyên penabera werdigirin û hewl didin wan bigihînin cihê berpirsyar. Li ser kehrebê xwişkê yanî em hemû zanin kehrebe li vê dê teqnîn rojê sê saeta qut dibê û li kempê jî weke hemû deverê Kurdistanê kehrebe qut dibê. Lê wellahî vê fetra talî kehrebe hinekî qut bû netîca yanî şebeke tehemula kehrebê nedikir. Lê camêra me em gel cenabê qeymeqam axiftin û camêr bi mudîriya Gerherbê re axift û ev mewdûe hinekî çareser bû. Penaberê Rojava li kampa Akrê gazindê wa gelek in û kêmasiyê wa jî hemû kampan bêhtir in. Tenê gunhê wa ji ber ku ew di bin seqfekê de ne û yê din jî di bin çadira de ne. Ji bo bernama Ark Menal Mihemed, Kampa Akrê. Hikûmeta Sûriyê bi awayekî fermî dest danî ser mulk û malên 240. dijberên xwe yên ku piraniya wan li dervey Sûriyê dijîn û endamên Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê ne. Wezareta Dad ya Sûriyê di nivîseke fermî de ku 25 ê Mijdara 2013 de ji aliyê Desteya Navendî ya Çavdêrî û Lîkolînan re şandiya, daxwaz kiriye ku mal û mulkên 240 kesan ku li dijî rejîma Sûriyê ne bên destserkirin. Di nav lîsteya ku li ser rûpelên çalakvanên opozisyona Sûrî de hatiye belavkirin, navê gelek kesayetên navdar yên opozisyonê hene, wek Ehmed Asîl Cerba, Heysem El Maleh, Mîşêl Kîlo, Corc Sebra, her wiha di nav lîstê de navê sê sekreterên Kurd jî hene ku ew jî Serokê berê yê Encumena Niştîmanî ya Sûriyê Ebdulbasit Seyda, Sekreterê Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî Ebdulhekîm Beşar û Sekreterê Partiya Azadî ya Kurd Mistefa Oso. Li bajarê Kobanê û li baregeha Partiya Azadiya Kurd şev bûyerkek helbestî bi amadebûna hejmarek mezin ji nivîskar û helbestvanan û nûnerên Encumena Xwecihî ya Encumena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê birêve çû. La cîhanî Ferat. Guje guja dengê tey xweş. Bilbil bi te re her dem rûgeş. Li wargehê Partiya Azadî û bi beşdarbûna hejmarek ji welatiyan û nûnerên Encumena Netewî Kurdî û di çarçewa çalakiyê nivîsgeha ragihandinê şevbihurkek hunerî û ahengek hat lidarxistin di bin dirûşma Bêhna barûdê helbest nasekinîne. Ser sewrê yazî kiriye, şerî xwe xweş yazî kirine û ser ew dayê me na û ser keçikê me û kuşto îş dibin ê bi zilmê û ê kêfxweşî bi şekil am ser keçikê Kobanê yazî kiriye. Helbestvanên vê şevbihirkê ew jî helbestvan Fatmê Hemî û Can Brahîm. Di şevbihirkê de bêhtirî danzdeh helbest hatin xwendin bi zimanê kurdî û erebî, tê de axiftin li ser rewşa Sûrî bi giştî, ew jî koçberbûn, kuştin, wêranbûn. Helbestê niha min hazir kirine li ser eşqê ne û li ser ehdasê niha ne û li ser Kobanê ye û li ser zeman zeman û ew ê zemîn ku li me re dikin bî hazir kirine. Deh helbest in. Li dû wê koma Kulîlkên Azadî mufkek ji dîlana folklorê kurdî pêşkeş kirin. Dewrê sehafeta teqrîben sê meha me dirêj kir. Tê de me herara sta dexit ji to derze lê xin sîro me ji to sîro me siwar kin tendîf cîruhat halet îsafîye nezîf dexlî ji to ku em kanibin di şarekê de kes hadis bû tiştek bû em kanibin misaede bikin kusûra ji to heya bi misteşfê kin em wan hîmayet bikin ku zêde pê re dirêj neke. كتبت بندى الصباح اسمها ففاح عبق العنبر والريحان. Piştre rêzname li 19 şagirtan hatin belavkirin, piştî kursê ku sê heyva berdewam kir û şagirt fêr bûn li ser bazgûrî, şav, risîn û her karê dilovanî. Cîhan Elî, Bernama Ark, Kobanê. Li bajarê Hesiça û li navenda Barzaniyê Nimir û bi navê Yekîtiya Siyasiya Demokrata Kurd li Sûriyê, rêxistinên partiyên vê yekîtiyê salvegera şehîdbûna Îdrîs Emîn bi bîr anîn. Li navenda Barzanî li bajarê Hesekê bi navê Yekîtiya Siyasî Demokratî Kurdî, rêxistinên partiyên vê yekîtiyê bîranîna kuştina Îdrîs Emîn kar anîn. Bin ax dibin diçin xwar. Şênî jin û geş dibin. Neyar tev rûreş dibin. Rê hevalê me Îdrîsê Kurumî ku berî demekê bi destên çepel û gemar ji nav me ew revandin û kuştin. Bêguman ev şehîd Ne ê malekê yê yan malbatekê yê ya ê hozekê ya ê partiyekê yê. Ev şehîdê gelê Kurd in. Gerek gelê Kurd bi giştî haydar bin, haydarî doza xwe bin û li wan bibin xwedî. Di vê bîranînê serdana gora Îdrîs kirin û li navenda Berzanî axaftin hatin gotin ser jiyana wî bi navê Yekitiya Siyasî û bi navê Xocehiya Hesekê ya Encumena Niştimanî Kurdî û bi navê heval û hogirên Îdrîs Emîn. Bi evî şêweyê hovane hevalê me yî pêşewa û birayê me yî dilpak Îdrîs Hecî Emîn ji nav me veqetandin. Îdrîs Emîn tê nasîn bi navê Îdrîsê Kurmî di hejdê meha 12 2003 hate kuştin bi destê leyanên nenaskirî li taxa Nasra li bajarê Hesekê û herwiha Îdrîs çekdarekî sereke bû di hêza çekdar ya bi navê Tedexul Kurdî. Îdrîs însankî welatparêz bû. Tivinga wî ne muweceh bû dide ey însanê Kurd. Ew însanê wetenî Sûrî. Bi qedirê hat kuştin roja hejdê mehê meha 12. Ev kuştina hanê teban heya aniha kesî ne nizanî bi debit kesî mero nikare îtîham bike. Lakin ev însan xedematê wî ji vê şe'bê re pir bû. Heta. Alê Kelasê file, ereb, kurmanc, tev da digo Egîdê Kelasê. Hevalê me Idrîs însanekî kurd bû, wetenî bû, derket kar ji bo miletê xwe dikir, siba û êvarî tivingayî di destê wî de bû, hat kî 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 banî diktê dihat Idrîs rokê rok rok ji roja destê yanî li wecê miletê xwe nesekinî didê şerê birakuştiyê bû. Hêjayî gotinê ev cara suyemîn e çalakiyên Navenda Berzanî bi navê Yekitiya Siyasî Dîmoqratî Kurdî tê rêxistin. Dara Ebdo, Ark TV, Hesekê. Nûnerê navdewletî û erebî yê taybet bi krîza Sûrî Exdar El Îbrahîmî daxwaza lîbûrînê ji gelê Sûriyê dika li ser şikestina danûstandinên Cinêfê di navbera şanda rejîm û opozisyona Sûriyê de. Îbrahîmî piştî bidawîhatina Cinêfê doh di konferansekî rojnamevanî de ragihand ku şanda rejîma Sûriyê red kir ku xala pêkanîna hikûmeta veguhêz li Sûriyê gotûbêj bike. Exdar El Îbrahîmî da zanîn ku şanda rejîmê rejde li ser gotûbêjkirina pirsa nehiştina terorê berî hemû pirsên din û ev yek ji aliyê şanda opozisyonê ve nehat qebûlkirin. Her wiha Îbrahîmî di konferansê de daxwaz ji rejîmê kir ku nerînên xwe yê erênî li hember gotûbêjkirina pirsa pêkanîna hikûmeta veguhêz bide xuyakirin da ku danûstandinên pêşve biçin. Îbrahîmî her wiha eşkere kir ku dema civîna bê hê nediyar e û got, Min daxwaz ji her du aliyan kir ku li xwe vegerin û gotûbêjan di nava şandên xwe de bikin, bi taybet li ser pirsa nehiştina terorê û hikûmeta veguhêz. Hêjayê gotinê ye ku ev du cara danûstandinên di navbera her du şandan bi serpiriştiya Exdar El Îbrahîmî tên lidarxistin bê ku ti encama bidê. Emîndarê Giştî yê Komkara Erebî Nebîl El Erebî ragihand ku piştî neserketina danûstandinên Cinêfê derbarê çareseriya krîza Sûrî, em ê berê xwe bidin Netewên Yekgirtî an ku Encûmena Ewlehî ji bo avêtina gava duyem. Ji aliyekî din ve welatên Kendava Erebî mijara çekirina opozisyona Sûrî bi çekên pêşketî gotûbêj dikin. Emîndarê Giştî yê Komkara Erebî Nebîl El Erebî ragihand ku wê berê xwe bidin Netewên Yekgirtî yan Encûmana Ewlehî ji pêngava bê re ji qeyrana Sûrî re, piştî têkçûna çareseriyê di navberî her du aliyên şer de û Nebîl tekez kir ku pêwendî di navberî wî û Exdar El Îbrahîmî de çêbû û Brahîmî bêhêvîbûna xwe da diyarkirin ji bo çareseriya kêşeya Sûrî û ji aliyê xwe ve Hadîl Behra endamê şanda hevpeymanê got, Pêngava bê ew e ku Îbrahîmî vegerê Encûmana Ewlehî û rapora xwe derbarê dayîn û standina Cinêvê de pêşkêş bike. Û her wiha Ebdulbasit Seyda endamê hevpeymanê got, Wê nirxandineke berfere li ser civînên Cinêvê bêne kirin û ji aliyê xwe ve Frensa li ser zarê Wezîrê Derve Laurent Fabius anî ziman, rejêma Sûrî şermezar kir û berpirsî xistin ser mila rejêmê ku ewana hemû tişt têk dan di gengeşeyê Cinêvê de. Û di vî biwarî de Wezîrê Derve yê Brîtanî William Hague nerêkeftin di navberî rejîmê û opozisyonê de bi têkçûna mezin li qelem da û Îbrahîmî li ser vê mijarê dihunî lêborîna xwe ji gelê Sûriyê xwest ji ber ku negihîştin ti encamê ji ber rejîma Sûrî bendên hukmê guhastinî nepejirand û ne pabend bûn bi gelek xalên ecindên rêkeftinê re. Û ji alîkî din ve rojnamaya Wall Street Journal ya Amerîkî diyar kir ku hinek welatên Kendava Erebî bi çekkirina opozisyona Sûriyê re mijûl dibin piştî têkçûna danûstandinê Cinêva Didyan. Lê Amerîka ji vê pêngavê pir ne razî ye, ditirsê ev çekana têkevin nav destên rêxistinên tundrew wekî daiş û El Qaîde. Ji bo bernama Ark. Can Bapîr. Belê temaşevanên hêja her li ser mijara Cinêfê em ê herin adiyê mihvanê xwe li bi riya Skypê Hisên Omer ew jî rojnamevan ji Belcîka me re ye. Dem baş kak Hisên. Dem baş xwişka hêja. Belê destpêkê de te civînê Cinêfê ya gera duwem te çawa xwendin? Tu jî wek yek rojnamevan. Belê ez texmîn dikim yanî li gor berê jî dihate gotin û hate xuyakirin ku wext windakirine hinek berê giring e ev kuştin û ev danûstandin girîng çareserî lê ev Belê kak Hisên. Yanî belê deng nayê. Belê, fermo. Nikarin bigihên ti sunicê xuyayî yanî tu netîceyê bi wî rengî bidin her kesî. Rastî yê min ez nab feşilî ez Belê kak Hisên bibhûra deng ne gelekî zelal bibû. Em ê hewl bidin careke dî li aliyê te vegerin. Gelek spas. Ji dera Sûriye mafê mirovan ragihand ku ji destpêka şoreşa Sûriyê heta niha nêzîkî 140 hezar kes li Sûriyê hatine kuştin ku di nav wan de bêhtirî 7000 zarok in. Her wiha heman jêderê amaje bi dema piştî danûstandinên aştiyê li Cinêfê dike ku dema herî xwînrij bû di şerê Sûriyê de. Û tê de bêhtirî 6000 kes hatine kuştin. Ji dera Sûriya mafê mirovan da xuyakirin ku di nav qurbaniyan de nêzîkî 50,000 sivîl hebûn û di nav wan de bêhtirî 7000 zarok û 5000 jin jî di nav wan de hebûn. Ji derê tekezî li ser wê yekê jî kir ku hejmara ew kesên hatin kuştin ji şervanên opozisyonê gihiştin 24,000 kes û hejmara kuştiyên hêzên rejîmê gihiştiya 54,000 ji bilî 450 endamên bi ser mêlîşyatên piştgiriya rejîmê di nav wan de endamên Hizbullaha Lubnanê. Belê temaşevanê hêja em dîsa diçin aliyê mêvanê xwe li ser Skypê Hisên Omer. Dem baş kak Hisên. Dem baş xwişka hêja. Belê ez pirsa xwe yekemîn ji te re dubare bikim, xwendina te, nerîna te li ser civînên Cinêfê çawa bûn? Cinêf gavek bî di nêrîna min de, gavekî ji bo çareserîkî ji rewşa Sûrî re werî dîtin, gavekî erênî bî. Her çiqasî heta niho negane ti netîce, lê ez texmîn dikim dewletên ku ku dixwazin ev meselanê çareser bibê nêv di xwe de gihane hinek encam. Rûsya û Amerîka gihane îtîfaqîkî ji bo ku ev meselanê çareser bibê. Heger her çiqasî opozisyona Sûrî û rejîma Sûrî nekarîn bi hev re bikin, ez texmîn dikim di cewla sisiyê de ya Cinêva doyê wê ser wawerê ferzkirin. Di nêrînê min de wê hinek kesên ku di wefdê her du terefa de jî wê werin guhertin, wê tiştin nuh di vî alî de çêbin ji bo karibin bikin kêmayî îtîfaq di navbera Rûsya û Amerîka de hatî kirin ya berî demekî û heta niho jî behsê tê kirin. Ez texmîn dikim wê karibin vê tiştê bidin rûniştandin cewla sêyê de Belê yanî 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 biraya te li gor nerîna te wê hîn gerek din hebê? Wê ne gerek din hebê, ez texmîn dikim wê gelek gerên din hebin. Wê di gera sisiyê de niho wê bikin hinek ewna tîfaqîna bi hev re. Ji ber cedwelê emalê ya gerîna siyê niho hatiye danîn li gor ku hate belavkirin, hate xuyakirin ku ew cedwela emal niho hazir e ji bo gera siyê. Wê ji gera çara jî hebe, wê gera pêncî jî hebe heta netîcekî bistînin ez texmîn dikim ya. Belê me dît ino guftugokirin û ev wek em bêjin mijarên ku di Cinêfê de hatî gengeşekirin bi ser neketin. Baş e niha em dibînin tevgerek heye ji Alî Exder El Îbrahîmî û her wiha Nebîl El Erebî ku doseya Sûriyê bibin Encûmena Ewlehî ya Navdewletî. Baş e tu vê yekê tu çawa tu dibînî heta çi radeyê wê vê carê cidî bin di vê meseleyê de? Baweriya min nayê ku cedî bin vê carê jî di vê meselê de. Ji ber hîn Axdar Îbrahîmî baweriyê wî heye. Erê çiqasî lêborîna xwe ji miletê Sûrî jî xwest bes ew bi rengekî propaganda ev tişta hene hate kirin. Ji bo ji miletê Sûrî re hinkî xwe bidin xuyakirin bi em bi we re ne, em bi we re disekinin. Her wiha wê bixwazin ku carek dî ev berdewam bikin ev gerên henê ji ber ku wextê bibin Hey'a Ummal Mutehide yan Meclis El Emn de bixwazin tiştna li wê dê ew bikin rejîma Sûrî jî hem wê bisekinê û opozîsyon jî nikare tişkî ser erdê bike bi rastî. Ji bo yekê ez texmîn dikim ev jî wek rengekî tehdîdê ye. Her çiqasî heger bikin jî wê Rûsya û Sîn vîto îstixdam bikin nikaribin ser bikevin. Di vî alî de mecbûr in carek dî vegerin Cinêv, Cinêva di doyê û Cinêva sê û heta karibin helekî bibînin ji vê meselê re. Belê kak Hisên. Yanî Amerîka ji aliyê xwe ve ameje bi gelek xeyaratên din dike ew jî di nav wa de ketinek eskerî di nav di nava Sûriya de ye. Yanî ev tê çi watê bi nerîna te? Ez texmîn nakim Amerîka ku bi rengekî eskerî bikeve di Sûrî de. Ev tişta hinê gelkî dûr e di nêrîna min de. Heger ku ketibayê de wê berî du sala ketibayê, wê berî sal û nîvê ketibayê. Niho piştî rewş bi vî rengî çêbî, heger bikeviyê jî ez texmîn dikim wê bi tîfaqîkî di naqeba xwe û Rûsya û rejîma Sûrî bi xwe de û hinek etrafên opozîsyonê belkî quwetekî hindik bêxê tê de ji bo şerê va tenzîmatê ku ew dibîne îrhabî yanî bi taybet DAIŞ niho didin Xuyakirin wek tenzîmekî terorîst û Cebhet Nasra û niza Cebhe Îslamiyê didin xuyakirin wek Ceyş El Hur. Ev lehîstokekî navnetewî ye di nava xwe de dikin ji bo karibin hinek tişta ser bêxin, hinekî terefna berteref bikin yanî hinekî muaredê berteref bikin aliyê xwe bisekinin hinekî dî wî rengî dixwazin ev şerê hinê yê min ez bi kurtayî bêjim. Yanî mebesta Amerîka kak Hisên mebesta Amerîka ji va ragihandina çi ye biraya te? Propaganda ke ji bo reya ama alemî di nêrîna min de ye. Amerîka ew cediyet cem tune ye ku tedexulê bike. Mesela Sûrî ne mesela Lîbya ye ku Amerîka yan dewletên dî bixwazin şerekî li himber bikin yan tiştekî li himber. Rejîma Sûrî hîn ew ne rejîma ku bî rê cem Amerîka dibêje qatil e dibêje nizanim çi ye çi ye çi ye çi ye çi ye lê heya niho Îsraîl ew roniya Kesk nedaye Amerîka yan nedaye kesî jî ji bo ev rejîma hemê herê. Heta niha ev rejîm hîn tişt na ji bo ku ewlekariya Amerîka bi xwe hîn pêk tîne şerê wê yanî çiqas rejîmekî li irhabî ye lê li hember irhabê jî li gor Amerîkiya li gor Îsraîliya ev rejîma hinê parastinekî dike. Di aliyê dî de jî bila yê min ez di vê baweriyê de me tu cara Emrîkî naxwazin Sinnî ser bikevin yan Şîî derekî. Dixwazin ev şerê hemê berdewam bike, şerê di navbera Şîî û Sinniya de berdewam bike bi rengekî dirêj ji ber şerê di Sûrî de tê kirin di nêrîna min de şerekî navbera her du mezheba de ye, mezhebê Sinnî û Şîî ka heya mesalhê Emrîkî pêk werin kesên ku dixwazin xwe ji wan xilas bikin ev tenzîmatê îrhabî yê di dinyayê de hemiyê kom kirine di Sûrî de şexsiyatê herî muhim yê îrhabê di Sûrî de kom kirine ji bo hêdî hêdî xwe ji wan xilas bikin hinkî piçkî di aliyê xwe de sistbînekî ku nekaribin êdî zererekî zêde bidin wan. Belê, niha ji aliyê welatê Kendavê ve ji tê gengeşekirin ku opozisyona Sûrî bi çekên giran bi çek bikin. Ev tê çi watê? Yanî yanî em li pêşiya şerekî dûvdirêjî hev in êdî dawî jê re tune ye yan ti çareseriya siyasî derbarê krîza Sûrî de nemaye? Ez texmîn dikim em li pêşiya yanî pêşiya me şerekî demdirêj e. Şerekî demdirêjê wê wê çendê sala berdewam bike yanî wextê wextê berî niho yê wek Îbrahîmî û yê dî Di tirsan ku sawmela Sûrî çêbê kantonat çêbin, dewletên di hundir Sûrî de çêbin ev tişta nê hêdî hêdî dibê dibê waqeek. Yanî dewletê kendavê ku ku meselê di nêv xwe de karîban safî bikin wê di meselê Sûrî de jî safî bikin. Dewletê kendavê bi rastî xirabînekî mezin di hundir Sûrî de dikin. Ji ber her yekî hinek çekdarê bi wa ve girêdayî li gor nêrînê wa, li gor temsîla menafeê wa, meslehê wa û îdeolojiya wa û mezhebê wa yê dînî dikin, va kesa ji xwe re didin şixulandin wek heta niho di Lîbya de. Mesela Qetar heya niho di Lîbya de hinek grûp, dewleta Lîbî ser linga ye, hikûmet hatiye çêkirin, nizanim perleman hatiye çêkirin. çêkirin. Hîn hinek grûpên çekdar bi Qatarê ve girêdayî ne û şer di hundir Lîbya de dikin. Wê vê tiştê Sûrî de jî bikin, vêca mesela Sûrî wê gelkî dirêjtir jî be ez texmîn dikim. No DAIŞ danîna ber çavê xwe. Mirov vê meselê ji bîr neke. Gerek kes vê meselê ji bîr neke. Berî niho DAIŞ Ceyş el Hur bî, niho DAIŞ bîye irhab. Berî niho Cebhat el Nesre irhab bî, niho bîye Ceyş el Hur. Cem wa ev mişkilê hemê ji binî tune ne. Ev şerê hemê berdewam bike ka yanî şerekî him gelek etraf di opozîsyonê de ji vî şerî gelkî feydelî ne. Maaşê endamên îtîlafê her yekî çar 5000 rûniştîne sêr bê wa yê ji derve ne tu cara hundir nedîtine. Gelek kes feyde ji vê tiştê dibînin. Dewlet sîlahê xwe difiroşin. Dextekî di vî alî de heye. Îsraîlî feyde ji vî wed'î dibîne ji ber kontrol ser her tiştî dike. Yanî bi rastî wê dirêj bê, ev şerê hene wê pir dirêj bê. Tenê yanî kes nikare helekî rehet û zû jê re danê. Şerê Sûrî gelekî dûvdirêj hev bû, krîza wê bûye pirsgirêkek ser astê navdewletî. Baş e niha em dibînin Cinêfa di dua jî dibê pirsgirêkeke hîn ji vê yekê meztir. Yanî derbarê doseya kurdî, doza kurdî. Cihê wê di navbera ve her du pirsgirêka de li ku derê me? Ti çareserkirinayê dibîne di Cinêfê de? Ez berê jî Cinêvê jî daye xuyakirin. Yanî tu mesela çareserkirina pirsgirêka kurdî wê di Cinêvê de tune bê û tişta ku karibin kurd niho ser erdê bi destê xwe bêxin, yekîtîkê xwe çêkin, bi destê xwe bêxin, karibin cihê xwe, erdê xwe bi destê xwe bêxin ew ê ji wan re mumkin e bimîne demekê heta ku çarek werê dîtin. Di aliyê ne rejîm Kurda dibînê wek wek mafdar û ne opozîsyon Kurda dibînê wek mafdar. Heta niho eger her çiqasî Meclis Wetanî Kurdî îtîfaqî bi îtîlafê re çêkiribê lê ew ê îtîlafê bi xwe roja doyê ew îtîfaqî li erdê xist. Berî çend rojekî te dît di di Jinêvê de welê bela kirin û got îtîraf resmî bil bil nizanim Metal bil kurdî ye û bî bî tiştekî rismî di Cinêvê de derket hemî derew yanî tiştekî ne rast ji ber ku kurda jî wek ew ye eqelîya dî heta niho îtîlaf xwe jî dibînê û ez texmîn dikim kesên me yên kurd di hundir wefdê îtîlafê de jî têne xapandin hatin xim xapandin vî alî ne ez dibêjim ev kak Îsmaîl Hemê Ustaz Îsmaîl Hemê di di muqabela xwe bi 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 mewqeekî re ev tiştanê da xuyakirin ku em têne xapandin di vê tiştê de. Endamê Bîroya Siyasî ya Yekîtî ye. Yanî bi rastî Kurd têne xapandin. Di Cinêv de jî têne xapandin û ji derveyî Cinêv jî têne xapandin. Ji ber çi? Ji ber ku yekîtiya wa destê xwe nikarin bidin destê hev du. Hinek dewlet bi wat lehîzên, hinek dewletê îqlîmî û dewletê ji derve. Ev mesele ne gelkî tehlûke ye bi rastî ser rewşa Kurda. Rewşa Kurda cem bi xwe tarî ye. Gelek spas Hisên Omer ji Belcîka me re bû biriya Skypeê spasiya beşdariya te dikim. Li gor çalakvanan ku şer û pevçûn li ser aliyên cuda li Sûriyê berdewam in, ku li bajarê Helebê şer û pevçûnên tund di navbera şervanên opozisyonê û hêzên rejîma Esed li nêzîkî firokxaneya Neyreb û derdora zindana Helebê ya navendî derketin. Di hewldanekê de ji aliyê şervanên opozisyonê ku pêşketinan bikin bi bi taybet li gundê Li wan gundên Ezîziyê û bajarokê Erraî. Li bajarê Hemayê ajansa Mesar Press eşkere kir ku hêzên rejîma Esed 18 kes li bajarê Soran bi şêweyekî meydanî îdam kirin. Her wiha heman ajansê da xuyakirin ku rejîma Esed niha berdewam e bi şandina piştgiriya leşkerî ber û devera Mork di hewldanekê de ji bo vegerandina ew deverên ji desthilata wê hatiye standin ji aliyê şervanên opozisyonê ji bilî derketina şer û pevçûnan li deverên din li seranserî Sûriyê. Li bajarê Hewlêrê û bi amadebûna hejmarek mezin ji xwendevanên Rojavayê Kurdistanê yên ku li Herêma Kurdistanê dixwînin, ahengek hevnaskirî li dar xistin ku aheng li xwaringeha Sûlav ya li Tablo Mall li bajarê Hewlêrê birêve çû. Doh xwendevanên Rojavayê Kurdistanê yên ji rewşa Sûriyê ya xirab reviyane ji bo xwendina xwe temam bikin, ji bo ku amade bin ji pêşeroja welatê xwe re. Ahengek nasandinê saz kirin bi mebesta hevdû nas bikin û bîra welat di dilê xwe de şa bikin. Bo vê yekê jî yek ji nûnerê xwendevanên Rojava wisa behsê vê ahengê kir. Em nûnerê telebê Sûrî piştî wê hilbijartinê em hatî hilbijartin. Em vê dawê rabî me li ser tilvizyonê îlan kir û me telefona hemû tilaba kir. Piştî me got teşetutik baş li nav tilabên me de heye kes kesî nas nake. Me xwest em vê ahengê çêkî ji ber êk nas bikin, siba dergî hev bibînin alîkar bin hev re. Ew xwediyê metamê jî baş alîkariya me kir, ji me re her tişt belaş vekiriye, musaedekî baş bo teleba arîkarî. Her di vê derbarê de Firyad Cewher berpirsê Liqa Zanko wisa got. ئێمە سەبارەت بەو کێشەیە لەگەڵ سەرۆکایەتی زانکۆی سڵاحەدین قسەمان کردووە، دانیشتووین، پێمان گوتوون بە حوکمی ئەوەی ئەوان لە ڕووی زمانی کوردی و ئاخافتن و نووسین زۆر باش نین، هەوڵ بدرێ ئەو کوردیەی کە لە لە سنووری زانکۆ دەخوێندرێ لە بۆ ئەوان تۆزەک ئاسانکاری تێدا بکرێ. و هەروەها پێشمان ڕاگەیاندوون لە ڕێگەی نوێنەرایەتیانەوە ئێمە هەماهەنگی و هاوکاریمان لەگەڵ سەنتەرەکانی زمان هەیە بتوانن پاش دەوامان بە داشکاندنەوە لەگەڵیان رێککەون بڕوان بتوان لە ڕووی زمانەوانیە گرنگی زیاتر بە زمانی کوردی بدەن بۆ ئەوەی کێشەیان بۆ دروست نەبێ لە ئەسنای خوێندن و بابەتی کوردی لە ناو زانکۆ. دکتۆر سەعدەڵا رەشید ئالیکارê Serokê Zanko bo karûbarên xwendevanan jî amade bû û wisa li ser problemên xwendevanan axivî. بەڕاستی ئێمە بە خۆشحالیەوە لە سەرۆکایەتی زانکۆی سەلاحەدین و قوتابیەکانی ڕۆژئاوا و باکوور و ڕۆژهەڵات کە لە زانکۆی سەلاحەدین وەرگیراینە بەڕاستی ئێمە بە یەک چاو سەیریان دەکەن قوتابی خۆمانن لە کوردستانی عێراق و یانی زۆر بە سەربەرزی و زۆر بە هاریکاریەکی تەواو دەکرێن لە بۆیان کە خوێندنی خۆیان بەردەوام بن. دکتۆر یانی پرۆبلەمەک دی جی هەیە ئەوەیە تۆمارکردنا خوەندەڤانان لە ڕۆژاڤای لە باشوورێ کوردستانێ یانی تێن جی جێوان نەمایە لە ڤر دمێنن تا سالەکە دیان دو سالە دی حتا جێوا چێ بێ ون گەل ڤێ پرۆبلەمێ ون چاوە کار دکن؟ بەڕاستی ئێمە ئەمن نوێنەری سەرۆکایەتی زانکۆ سلاحەدم لە لجنەی باڵای وەرگرتنی قوتابیان لە لە خوێندنی باڵا لە وەزارەتی خوێندنی باڵا ئەو ساڵەوە بوو درەنگ هاتن قوتابیەکان ئێستا لە سیستم داندرایە قوتابیانی سوریە و تورکیا و ئیران ئەوانە هەموو لە بەرنامەجی نوێ دانرای بۆ ساڵی دادێ لە پلانەکە لەبەرەوە ساڵە عەدەدەکان زۆر زۆر بوو قوتابیان بەڵام لە پلانی ئەو ساڵەی دادێ ئیشاڵە بۆ ساڵی خوێندنی 14 15 وەردەگیرێن لەسەر ئەو پلانەی کە لە کۆلیژەکان بۆیان داندراوە. Belê di demna wisan de, di çend demjimêran de xerîbî winda dibê di nav çav û demên wan de. Lê gelo ev besa ku vegerin jiyana xwe bi rehekî xurttir? Li vê restoranta Sûlav xwendevanên Rojavayê Kurdistanê hatir bûn û civiyan hestê xerîbiyê kêm bû di dilê wa de. Em hêvî ne yanî xwendina wa serkevin. Buhar Emîn Derwêş bo programa Ar Devremot. Belê temeşevanên hêja li ser vê ahenga hevnaskir ya ku li Tablo Mall hatî lidarxistin, me mêhvandariya Kak Ferzad Ebdo kiriye, ew jî nûnerê xwendevanên Rojavayê Kurdistanê li Hewlêrê. Tu gelekî bi xêr bê Kak Ferzad. Spas te re. Belê destpêkê de ji ber çi hûn bi vê ahengê rabûn? Bi rastî berî 15 roja teqrîben konferansê me talebeyê hebû ê ew Herêmê Kurdistan ê talebeyê Rojava. Piştî konferansê me kir, me bernama xwe ya kir ber ino em ê çi karî bikin xizmetê tilaba bikin. Ê me dest pê kir ino ewel kar em ê pê bira bin ino kewno tilabê me yê Rojava vê dê yanî kes kesî nas nake yanî wek dibê nav hev ketî. Her kes çû derekê me got em ê hefle tearifekê çê bikin ji ber tilab bên ino hev nas bikin yanî wek dûr xerebetî ino tu zanî tişkî zehmet e belkî hev nas bikin bêtir karin xizmetê hev bikin yanî alîkar bin bi hev re ji her nahê re. Û zehmet jî piştî wê me ew kir yanî wek dibê. Ji aliyê kî piştgiriya we hate kirin? Wela piştgiriyê no em bi xwe pê re bûn tilab bes kes ne ji me re kirin yanî alîkarî bûn ji me re yanî wek metama sirafê mekteba partî ji me re alîkar kir û komelê jî alîkar bûn ji me re heta bo xelî yanî alîkar nehabûn bes tişt ne bes bê bidayetê me telaban dest pê kir yanî. Belê hejmara xwendevanê amadebûn kesê amadebûyî çiqas bû? Ji hatina hiflê teqrîben nêzî sed ser zêdetirî 100 talibî hat hazir bû û ji zankoyê Selahedîn teban hatin ekterişî û Kurdistan û eşq û cihan ewa herêmê. Tenê tenê ê Zankoa Selaheddîn bûn yan Na herêmê ew jî hebûn. Kurdistan û eşq û ew jî hatin yanî na Hewlêrê kamil dihatin. Bes kewn û îmtîhanat bûn bîtir telebe zor nehatin yanî îmtîhanat zanî damê îmtîhanata ne hinek nikanbû bihatana û hazir jî bûn we dît bi hunermend Rûnîcan Heso jî hat me re alîkar bû wir da û dest pê kir. Yanî encamê vê ahengê li gor we baş bûn li gor we Wek em bêjin wa rê xistibû. Ê ekîd me got armanca wê ne bes ino bes tilab hev nas bikin ji vê ino me got belkî tilab hev nas bikin kanin bîtir xizmet hev bikin yanî bi çi nahî xandinê de ew yanî mecalê din de jî em ê bikin neşatatne din jî hene bîtir yanî em ê kar bikin înşallah mesela me ewa zimên me got em ê dest pê bikin keno zimanê kurdî de jî tilab tên zor zehmetî dibînin yanî ê dixwastin teleba neqil tên piştî wê me got em ê dewra zimên jî vekin û Yanî kar ne hene mî pê rabin zor pir tişt hene û mesela îqamatan jî yanî tilaba hev nas kir yanî tu zanî meselê ku hev nas bike bîtir karin kar bikin ji nahê ewê de. Belê belê gelek spas Ferzad Ebdo nûnerê xwendevanan li Hewlêrê Rojavayê Kurdistanê gelek spasiya amadebûna te li stodyo dikim. Belê temeşevan hêja û birêz em îro jî gihan dawiya nûçeyê xwe em ê ser nûça ji we re dubare bikin. Emîndariya Giştî ya Encûmena Kurdî civînek li bajarê Qamişlo li dar xistin. Sê Kurdên Efrînê li ser destê DAIŞ hatine serjêkirin. Hac Derwîş, Hikûmeta Sûriyê piştgiriya PYD'ê dike û ew nikarin vî tiştî red bikin. Hikûmeta Sûriyê dest danî ser mulkên 240 dijberên xwe. Îbrahîmî daxwaza lîborînê ji gelê Sûriyê dike. Belê temaşevan hêja me geşta nûçeyan ji arkê ji we re pêşkêş kir her azad bijîn.